Merhaba ji te re kekê. Merheba ser çava. Dengê pizgan çawa tê? Saxê dengê te vî carê gelek baş e. Tele sanki dengê televizyonê vekiriye. Dengê müzîkê yê ew müzîka erê min girt. Ha müzik. Dengê müzîka Şamiranê Şamiranê yê. Saxê Çend roj berê me ceriband weşana zindî û çaxê pirsgirêkek derket mixabin. Îro em her du jî amade ne em ê sohbeteke xweş bikin. Mijara me şaristaniyên beriyê Kurdan in. Li Kurdistanê kîjan şaristanî çêbûne, eleqa wan a Kurdan çi ye? Em behsa vê bikin. Tabii Kek Egît jî em dixwazin nas bikin. Kek Egît bernameyekî heye bi navê Dîroka Weşartî. Heta niha ez şaş nebim tenê romanekî heye bi navê Gurzo. Romanek nivîsiye ji xeynî tiştê ku ez zanim tune ye. Kekê tu behsa xwe bike çend deqe paşê ez ê pirsan ji te bikim. Egît Yazar kî ye? Kesên ku te temaşe dikin bila te hinek nas bikin. Paşê ez ê ji te çend pirsan bikim. Teqrîben em ê saetekî vê bernameyê de vê bernameyê bidomînin. Saetek şûnde em ê bigirin û ser YouTubeê em bar bikin sibe. Belê silav û hurmet bi baran ez silavê xwe ji hevala re dişînim heçî kesê li me gudar dike û paşê wê YouTubeê de ji bê parvekirin piştî salekê ji me gudar bike hema piştî salekê û piştî ser salî jî silav û rêz bi baran silav. Belê. Her kurdek her kurdek dîroka xwe lê bikole bi serfirazî bi îftixar dikare dîroka pêşiyê xwe bibe bi hezaran salan dixe. Ev Tu bawer bike li li ba miletekî din tune yî. Sumer hebûya, miletê Sumerî bijiya kê ez bawer dikim Sumerî ana nav me de dijî. Ez bawer dikim Hîtîtî jî di nav me de dijî. Loma jî her kurdek bi îftixarî wextê qala pêşiyê xwe bike, hema wa pêşê ji bavê xwe lê bikole ew ê bibîne ku diçe bi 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 malbateke bi esl û fesl e tê girêdan. Loma jî ez dixwazim xwe bi dost û hevalên ku ana li me temaşe dike xwe pê bidim naskirin. Bi nasadina xwe re em ê hinkî dîroka xwe ya nêzîk jî nas bikin. Egît Yazar, belê ji dêrka ji gundê Banqîrê min eslê xwe ji dêrka yanî gundê me navbera Şemirx û dêrka Çiyayê Mazîrê yê ez wanî bibêjim. Pêşiyê me ji Cizîra Botatê yanî ew jî ka serboriyek wê heye ji xwe cara din me dest pê kiribû wanî qut bûbû. Di sala ez bawer dikim Kîjan salê de bû? Sala 1478 de wextê a Qoyunlî vedigire ser Cizîra Bota wê mîregiya wê diruxîne û bi barbariyeke gelekî mezin ser wan de diçe ji malbata mîr û derû dora wî ku hemû kîjan bernasek dikeve ber wan lê dixê dikuje. Mîrê Bota wê çaxê derû dora xwe, muhafizê xwe û malbata xwe bi qasî xelas dike, hil digire û berê xwe dide çiyayê Cûdî. Vê derê xwe ved ew dike yanî xwe xwe vedişêre û her wiha di wila de xwe organîze dike yanî xwe nû ve birêxistin dike Sefawî ketî yanî a Qoyûn û paşê jî Sefawî vana her hal yek in yanî Persîn yanî em wanî vê ji kurtasî Cizîra Botan, Cizîra Bav û Kala vedigire îşgal dike. Lê mîr pes nake, mîr 30 salî li wê derê perwerde dibîne Perwerdake bi rêk û pêk pêk ew dike. Do bername we done pêr li ser ewê bû. Hinekî we qala Şêx Bitlîsî jî kir. Tedî dîrok hin kesa me hin kes wekî xayîn dîtiye lê wextê tu baş lê dikole rastî newanî ye, rastî cuda ye. Tedî îcarê piştî paşê şerê Osmanliyan û ê Sefawiyan dest pê dike. Hûn pê dizanin ez naxwazim pir têkevim nav dîroka nêzîk lê werhasil piştî 30 salî Mîrê Botan xwe ji çayê Cûdî ber dide dadikevije lê sozekê dide dibê ji Xweda re soz dide dibê ez dîsa vegerim Cizîra xwe ya Bota ez kîjan aliyê kela Cizîra Botan re têkevim nava bajêr ez ê wê derê di deriya Xwedê de ez ê mabedeke mezin îhtişam çêbikim ê. Piştî 30 salî di sala 1580 de ez bawer dikim Kelê neqebê di kela ewê vedike a Cizîra Bota vedike û Mîrê Botan û tevî muhafizê xwe dikeve hundir. Wê derê nîşan dike medresa sor li wê derê ava dike bo şan û şerefa rizgarkirina Cizîra Botan dîsa. Lê wextê te dî îdî min got malbata mîr di êrişên a Xûyûniya de tertilê bû ji wana du heft ciwan ber bi hêla Mêrdîn ve tê. Îsa zivistanê wextê ez çûm Cizîra Botan li ser şaristaniya Gûtiyan, Hizretî Nûh û Çiyayê Cûdî falan li ser wê yekê me lêkolîn kir. Hingê me fam kir ku pêşiyê me çi hawayî kîjan demê hatiye. Yana na me berê pêşiyê me kal û pîrê me qal dikir digot pêşiyê me ji Cizîra Botan hatiye. Lê wê wextê me dîroka digel dîroka me ya veşartî a miletê xwe me a malbatî jî ka ez pê hesiyam. Belê ew her du ciwan tê navbera. Dêrka Çiyayê Mazî û Şemix de bi cî li kalemêrekî rastê. Kalemêrek yekî bernas e û nava rezê xwe de rezê xwe mer dide. Ev kalemêr dizane ew her du ciwan xerîb e ji yanê ji ber belakê hatî ji heşweşa wan ji rewşa wan diyar e. Kalemêr dengê xwe ew nake qet tişkî jê napirse xwarinê dide û paşê ber bi êvarê wî wan tîne mala xwe bi cî dike û wî paşê dipirse. Ev her du ciwan Qasî em pê dizanin tam çîroka xwe nabêjin divê em ber belakê hatin tertîl hatin vir derketine. Hasilî kelam kalemêr wa her du ciwana lê dibi xwedî keçê xwe lê mar dike her her xortekî keçek xwe didê ji xwe kurê wî tune bûye. Piştî ku me got mîrê botan vedê se vedigere cizîra botan zeft dike êdî li xwe ew dibe li malbata xwe û der û dora xwe ka kî ji me çû kî mir kî ma kî wendayî hingê pê dizane ew her du ciwan tune yanî nehatî kuştin lê bê serbereta wendayî Dikeve du wan pirs û pirs û pirs tê navbera Dêrka Çiyayê Mazî û Şemix vê derê li gundê Banqirê wan dibîne. Lê nere zewî jî ji xwe zarê wan jî çêbûye. Û vî awayî êdî kalemêr dabî dibêje ez vana êdî bûne kurê min him zavayê min him kurê min e. Vî awayî li wê derê dimîne. Êdî Em du malbat hene li vê derê. Ji wan her du ciwanan yek ji yek ji malbata Qere Tajdîne, Tajdînê birê Heso Çeko ku vana di destana Mem û Zînê de derbas dibe. Ê di jî ji derdora malbata Mîrê. Werhasil em pêşê me xwe dispêre vê derê. Bi serfirazî ez ê vê bibêjim. A du da jî em ji eşîra Metîna yê. Ez navê eşîra di tu belge de, tu axaftinê xwe de, di tu ewê xwe de nabêjim, lê hin eşîr hebin di welatê me, wekî eşîra Xalta, wekî a Metînan, ez bi zanebûn bi lêv dikim veya, ji ber ku ez em baş pê dizanin eşîra Metînan xwe digihîne Mîtaniyan, ji xwe Serêkaniyê yanê Waşokanî paytexta Mîtaniyan bûye û ev eşîra Metînan jî di şêgoşeya Dêrikê û çiyayê Şemirx û Wêran şarê û navbera em bêjin Qoserê wê derê de heta Qerejaxê diçe gund tiva bi gundê wan heye. Ez bi zarebûn qala vê eşîrê jî dikim. Belê vî awayî ez werim. Îcarê em bêj ji ser ez sala 1973 ji diya xwe bûm. Li gundê Dêrê Dêra Metîna bavê min vê derê mele bûye wê çaxê. Ez lûlake Dêrê ew yek heye. Lûlak a ku ji hêla Romayê ve hatî çêkirin, li Dêra Metînan hatî çêkirin. Lûlake mezin û kelak jî heye, li serê gir ava kiriye, derdora 1700 sal berê hatiye avakirin. Wekî xewnekê tê bîra min, min ew dêr, ew dêra ku ew lûla a wekî qûleyekê wanî bilind e, ji xwe dema pêş de em ê biçin li wê derê lêkolîn bikin. Ew ro ev roj xwe ez neçûm wê dêrê. Ez wê derê wî gundî bûm min wekî xewnekê tê bîra min. Û paşê îdî em ji wî gundî jî radibin, em tê gundekî Çinara Amedê ne rê, ne dibista, ne tiştek. Tê wetexê Qereçdax verşiyayî ew lava xwe, ew kevirê xwe yê reş, ew lav jê herikî hatî gihê dora gund zîvirî heta wê tewranê û bîra bazin û birikê û gurco diçê. Kesê ku wê gozergahê dizane ji xwe zane ez qala kîja gundî dikim. Ew ew lav bi milyonan sal berê herikî û sar bûyê û tê wetexê ew em ê Têke pişt wî kevirê reş wê lava ku hatî hişk bûyî û ser hev de hema bûyî wekî kivêsê kevirê reş em wekî hepsiya dûra. Lê baş bû ew gunda wekî bihişta teyrikên xerîb bû. Yani ew derê mêrg û kaniyê wê hebû. Loma jî ke me cîhana a teyrên xerîb gelek teyrên ku ana bixabîn tune yê wekî bet û qaz û quling û orlî û gelek teyrikên din ordegên serkesk û û gelekê din ana nayê bîra min hema bi şîpekê van hat bîra min got ewa bihişta wan bû yanê ew jî ka têr van têrana dihat xwe li wê derê datanî wê mêrgê datanî me bi xwebiya wê xweza jî hinkî nas kir lê mixabîn dibistan tune bû me dibistan nexwend ez ya bêjim digel ku malbata me malbateke min qet dibistan nexwendî Te qet nexwendiye. Tu kîjan zimanan kîjan zimanan zanî? Wala hey Tirkî em ziman de hesibî Tirkî dizanim, Kurdî dizanim, hinkî jî Îngilîsî dizanim. û zaravayê me Soranî ez hinekî yani dixwazim pêş bixim zaravayê me Soranî. Wanî yani ez ewqas. Min pênûse li erdê dît. Bi xêra wê pênûse min nivîs ez xwe hînî me xwe hînî nivîsê kir û bûya wayî jî ka ji xwe serwena me êdî paşê hûn pê zanî yani qir û qiyametek rabû êdî tişt mişt çê bûn gê hev ketin ev nizanim qurucî û nizanim tedî partiyên wanê radîkal derketin ê tedî alîgirê dewletê zor bêjim. Belê nerê em ew em ji wê derê derketin. Îdî gelek cî ez geriyam yanê emrê xwe biçûk de hevalê min diçû dibistanê min pembo berhev dikir, ez çûm min findiq berhev dikir. Yani ez va jiyana min divê mirov jiyana xwe rabirdiya xwe çi bi mirovê bipejirîne. Paşê de em dihatin Mêrsînê bi cî bû wê derê Ez ketim nava xebatê hinekî ciwanên HDP'ê ez wer bibêjim. Du rejîkan de basî azadiya welat bû û di jiyana Kurdistanê di cara yekemîn rojnameyeke bi kurdî navend ji bilî navendê wekî şaxekî vedike me li Mêrsînê vekir. Yani az welat û pê dizane welat welatê me û hat gihaşt azadiya welat. Me şaxa Buroya Azadiya Welat Me wê çaxê li Mêrsînê 1998 vekir û vî awayî ji ka serpêhatiyê min ya ji ka serweniya min a rojnamegeriyê dest pê kir. Lê wek min got yani mala me malbatek xwe da û bavê min kitêbê Ehmedê Xanî û her wiha helbestê Cegerxwîn dixwend yani mala me maleke kurdewar bû. Di hêla hişmendiyê de awa kurdî de em ne xeşîn bû yani radarê me jêr vekirî be zanî bêjim. Belê hevala min şîroveyan Min şîroveyan girt piştî deh panz deqe şûnde ez ê vekim. Anha şîrove gelek tên kontrolsyona me xirab be. Deh panz deqe şûnde em ê vekin. Ji xwe pirsê me henin ji xeynan ku pirs hebin em ê ji kekê xwe pirsin. Niha pirsa yekem ji xwe te behsa kir. Ez ana dixwazim destpêkê de rojevê de mesela ev girê mirazan heye. Köpekli Tepe dibêjin bi Tirkî. Te dît di nav Kurdistanê de ye ew jî. Te jî çû li wir hinek lêkolînek kir, xebatê te li ser wê jî hene. Ez dixwazim tu pîçî destpêkê de behsa wê bikî. Girê Miraza çi ye? Têkilê bi Kurdî Kurdan re heye yan tune ye? Bikaribî çend deqe behsa vî bikî, paşê pirsê me yê din jî hene. Ez em ê qala wê bike, em ê wekî panoramake pêşiyên me, yanî pêşiyên me, yanî ji xwe girê miraza dîroka wê xwe dispêre 12000 sal beriya niha. Wextê tu qala 12000 sal berê dike, çend heb civak yan piştî çend hez çend hezar sal şûn de navê civaka êdî keşif dibe. Loma girê miraza te dît zanyar lêkolîner dibêje di navbera 15000 û 12000 sal beriya niha yanî 3000 sal cîhan wekî serdemeke qeşayî derbas kiriye. Piştî wê 12000 sal şû de êdî dinya ew sedema qeşayî cemedê hêdî hêdî dihele dinya germ û ron dibe êdî mirovahî derdikeve meydanê yani derdikeve holê. Em vêya şopê mirovahiyê li ku dibîn cara yekemîn êdî hemû lêkolîner dibêje yani qala girê miraza dike ji xwe dîroka wê wek me got xwe dispêre 12000 sal beriya niha. Îcarê erdnîgara me Coğrafya me Zagros, derdora Qerejdax wa derena. Mirov kare bibêje wekî koka darekê tu koka yani mirovahiyê bişîbînî koka darekê kok wê derê yê. Ev vê cihê wekî şaristaniyê wekî din şaristaniya a Yunanan a Misirê a bin ez bi taybetî ji vê Misir a heta Hindistanê û Ewropa û welatê jor falan êdî vana şax lê ketiyê. Ji ku lê ketiyê ji erdnîgara me ji girê miraza wa derena lê ketiyê. Yani loma jî girê miraza Tedî mirov di mirovê wê çaxê 12000 sal derdora 12000 sal berê wê mabedê çê dikin lê bi çi mebestê yanê tedî min gotare li ser wê nivîsandibû min gotibû pirs pirsa vedigerîn yani pirs dide ser pişa pirsa gelo girê min raza kê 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 kanîbû wan mirovê nîvhov organîze bikira û ew ew mabed bi wan bida çêkirin Yani ev tiştekî pir mezin e heta lêkolîner yani wekî Klaus Schmidt jî ka ji xwe emrê xwe da wê derê wî jî ka hin pirs di encam nekir. Ji xwe heta niha qismekî wî hatiye kolandin. Yani ez bawer dikim ji 51 ancax hatibû kolandin. Yani li wir ciyên ku nehatine derneketine hene yani. Ji xeynî wir cî hene. Pir pir bine ew girê miraza heye em bîze payîza navbera payîz û havîna 2019 de em çû ew xurbetû soxan heye Ew girê girekî din heyna vê ana nat ser zimanê me. Ew ew jî ka enê wekî girê miraza stûnên wekî tîpa te derdikeve heta niha ji xwe heft heft girê wekî girê miraza hatî keşifkirin. Tenê li du heft du du ca ji xelî girê miraza li du ca kolandin dest pê kir ew jî hindik kolandinek hindik dest pê kiriye. Ez texmînê xwe dibêjim ew ê bigihêje 12 hebaba. Hejmara hejmara ew mabedên wekî girê miraza Ew ê li wan derdorana bigihêje donzda ez wekî texmîna xwe dibêjim. Ha na heta na heft hatî dîtin lê heta heta donzda jî ew ê biçe. Yani ihtimale li wir bajarekî gelek mezin derkeve. Vana mabed in, perestegeh in û her wiha wêyar yani bi wê ve girêdayî ew ê cihê jîngehê jî ew ê hebe. Yani tedî hin kes dibêje lêkolîner dibêje heta niha dibê mirovahî benî ademî ewilî perestegeh çêkirî paşê derbasî jiyana. A bajarvanî û sewalvanî û cotkariyê bûye lê ez ne vê baweriyê de im. Yanî dibe ku wextê Girê Miraza çêkiribe wan avahiyê xwe, stargehê xwe bi çermê dewara çêkiribe. Yanî di mesela çermê dewara namîne heta roja me îro. Yan jî ka avahiyê xwe bi dara çêkir. Ji xwe erdnîgara me wê çaxê tiştê digot yanî sihorekî sihorekî yanî ev sihorê di ser dara heye. Ji darê xwe davêt ser xwe da xwe ji darê bavte ser darê bi kîlometreyan karî biçiya. Loma Belkî stargehê wan bi dara hatibû çêkirin. Ew girê miraza bi vî awayî mirov kanê çêbike lê yani pir balkêş e piştî 1500 salî şûn de ew ew şaristaniya ku girê miraza ava kiriye heman şaristaniyê bi himetî, bi zanebûn, bi sêwirandin ser wê nixumandiye. Ax dîsa aniyî ama bi tona yani ka heqos ji bo dîsa heqos însan organîze bibû dîsa ser wê binixumîne yani însana matmayê dihêle bi rastî Ew roliyefê wan, ew ew tiştê wan yanî ew sêwirandina wan li ser wan kirana bi rastî jî yanî hişê mirov hin nîne ew di wê wextê de çawa mere însan mirovahî wekî nîvhov bûyî wê çaxê. Tu pê zanî yanî te dî 12000 sal berê însana çi dikir diçê yanî nêçîr dikir yan jî diçêriya yanî em vê jî giha berev dikir diçêriya yanî giha pel û pinca berev dikir. Lê wan însanana çawa çêbû? Yanî kê ji wan bû pêşkêşî kir ku girê miraza ew kevranê wekî her yek 30 ton giraniya wan ji lata wê birî û hanî kar gêndir kir û li wê dirê çikand îja di nava duzenekê de yanî ne hema wa bê ser û ber jî di nava duzenekê de çikand du hebê bilind navê de yanî di navenda wê mabedê de jî ser wê wekî tîpa te û dora wê jî ka deh heb hejmara donzdeh yanî ew jî ka balkêşê te dî gerstêrke hejmara gerstêrka digihêje donzdeh û sêwirandina roj û şevê mirin yanî pir tiştekî ecêb û di ser jî ka li ser ew heye ew li ser stûnek heye stûna çel û sêyemîn kesê meraq bike kane lê bikole gelek stûna herî dewlemend ew ji xwe wekî teyr wekî teyrê keçel heye wekî mirovên Şaman wê dirê bi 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 çawa bêjim bi yani bi bi ibadetê bi balkêş yani ibadetên em bêjin yani serê insana de hin tiştê me naxwazim bêjim ama serê insana dibêje wek şera bîra vexwariyê îbadet dikirin yani ew tiştî wanî heye ser wê derê dîsa li ser wî stûnê ew teyrê dodo heye Teyrê Dodo tenê li girava Madagaskarê berî niha 300 sal berî hatiye dîtin. Ev jî tê wê manê ku ev ew teyrê Dodo jî ka bi li wê herêmê hebûye. Ev teyrekî balkêş e. Zinîkî wî teyrî dişêbînim Kurda. Ji ber ku wî teyrê hanê Tarîxa li ser ew li ser li ser ew stûna girê razayî li ser evekê li ser stûnekê hatiye sêwirandin. Kengî hatiye dîtin kengî ve millet wir dizanin? Tu pê dizanî te dî bendava Atatürk û a Kebanê û a Qereqeya wextê çêkirin te dî Keban û Qereqeya berê çêkir lê a Atatürk vê dema dawî çêkiribû ji xwe bi dehan Bi dehan belkî 20 30 heb cihên şaristaniyên kev li rexa çemê Firat wê çaxê ket bin wê bendavê. Îcarê arkeologên lêkolînerên ê nexasim ê Elman hatin wê çaxê dikolan ew Klaus Schmidt jî li ewê bûye li li Newala Çorê wê wî li wê derê lêkolîn dikir. Li Newala Çorê jî ka wî jî ka wanî wekî girê miraza tîpên te falan li wê derê hebûye. Wextê Klaus Schmidt xebatê xwe yê li Newala Çorê bi encam dike, dixwaze bîne wana teslîmî Muzexaneya Urfayê bike, di derdora nodî û 95 wan derdorana ji xwe berê jî ka pê dizanîbû lê nizanîbû ewqas girîngiya wê nizanîbû. Hingê lê hayî dibe ew müdürê muzexaneyê dibe wela vay peykerekekî gundiyekî peykerek aniya vî vê derê em nizanim çi ye. Lê digere lê digere depoyê de dibîne. Klaus Schmidt lê nere dibê ev peyker ji ku hatî dîtin divê hûn bibê derê û diçe bi Mahmut Yildiz û apî wî Şewaq re hevdîtinê pêk tîne. Ji xwe ew girê miraza zeviya wan cihê wan ê tapûyî erdê wan bûye. Ew însan in pir digel ku însan in bawermend bûyî lê zerar nedayî wî peykerî mala wan ava bi bi rastî jî ka ew jî ka rêzdariyê heq dike û ji Klaus Schmidt re dibe alîkar wî awayî dest pê dike. Ji xwe Klaus Schmidt ew aletê wî falan ê radarê bin erdê de tesbîtkirina wê falan pir hêsan bûye. Bi vî awayî dest bi kolandinê dike. Belê kekê car tu bixwazî em dikarin werin ser ev li vir Diyarbekir kelehek heye. Tam ev ji Diyarbekir diçe aliyê Mêrdîn ve milê çepê keleha Zerzewan heye. Xebatê te li ser wî jî hebû. Tu dixwazî em hinek behsa wir bikin, eleqa wir û tiştê ku ez zanim sankî cihê Ermeniyan bû ez şaş nebim li wir. An jî cihê xaçperestan tu çêtir dizanî. Li wir jî rastî jî aliyê mîmarî ve gelek baş e, gelek xweş xweş çêkirine di wî serî wî girê de. Li wir tarîxa wî kengê ve dest pê kengê çêkirine tu dikare hinek behsa wî kelehê bike, keleha Zerzewanê. Li wir sankî binê erdê jî hin tişt hene li wir. Belê. Ez berî de qala Zerzewanê bikim, ev vê rewşa xotê ber çemê em hêkî zelal bikin, em bigihîj wê derê. Ev dîrokek nêzîk em wekî wekî kronolojîk em pê de herin ew ê ne baştir bi biya te. Kîjan tarîx te got? Ew xotê ber çem çayê önü Tirkî jê dibêje li Erganiyê ew jî li hêla li hêla wela Mezopotamya jorîn cara yekemîn mirovahî dest bi çandiniyê û Eleqa wîn û yer heye, girê mirazan heye. İşte piştî girê mirazan şûn de êdî yani eleqa wî ev e, girîngiya wî ev e derdora 608 heb însan li wê li wê derê cî bûye. Yani min gotibû min şibandibû wekî Tokyoya û Parîsa îro hesab bike 11,000 sal berê 608 însan tê ba hevdu bajarekî ava dike. Li Reqa Çem li Erganiyê 7 kîlometre dikeve bakurê başûrê Erganiyê. Wê derê li devê çem wî bajarî ava dikin. Wextê serjimara mirovahiyê mirov hesab bike hevalê ku me temaşe dike wê maf bide me ku bi rastî jî ka xwe tê ber çemê merekan dibêje Tokyo û Parîsa wê demê bûye. Ji ber ku li cî cîna çend gund hatine dîtin lê ew ji serjimara wan 50 kes bûye tiştê wanê bûye. Yani di wê bi avakirina gundê Xotê Berçemê re ji xwe êdî mirovahî ji şarge û şiketa derdikevin xwe bara devê çema dide çi tesbît kirî bine pir muhîm e gavê din ez dixwazim stranekê bidim guhdarîkirin na na dema pêş çend deqe şûnde li derdora Qereçdaxê genim û cihê bejî heye genim û cih hat dîtin eva proteîn proteîna wê pir bû û a da zû xera nedibû yanê wextê te similî wî jê dikir te hilanya salekê jî zivistan berf heba jî dise têra wan dikir kanî bû pêzikê xwe têr bikira zaten bi keşifkirina simil re û cih re Bi vî awayî sewabanî jî dest pê kir. Êdî wextê hatin ceh û genim dîtin benî ademiya çer kir ew li cihê bi ax reşan êdî wan bi destê xwe çand û wextê wan bi destê xwe êdî tov reşand ser axa bi xêr û bêr û şîn hat similê wê hîn xweştir bû geştir bû tovê wê hîn yanê têrtir bû nava wê yanê qewîtir bû bi wî awayî jî ka çandiniyê dest pê kir. Bine profesorek yekî ku bi navê Pola Pola Tiving û û mîkrob profesorekî Amerîkayî ye ez nav notê xwe lê digerim ez ê bibînim ji xwe ez ê deqekê wate bixwazim Belê bîra min de heyî zaten ez karim jî bêjim. Jerry Diamond e. Jerry Diamond 30 salî lêkolînê dikin ser şaristaniya berê û ser yani mirovahî çawa derbasî jiyana modern bûye. Ew pir girîngiyê dide vê derê dibêje min li ser çel vî însanî 30 salî lêkolîn kiriye. Li Gîneya Nû li her dera dinyayê geriyaye Lê navenda mirovahiyê wî bi xwe tesbît kiriye. Jerry Diamond profesorê Zanîngeha Kalîforniyayê û beşa erdnîgarî û fîzyolojiyê dixwîne. Heta 1997 xebata xwe bi encam dike. 30 salî lê dikole. Wî li ser 148 hev ajalê ji giraniya wan ji çend kîlo wêdetir lêkolîn kiriye. Ji van ajalana 14 heb jê hatiye kedîkirin. Bi dorveger ez bibêjim çi hatiye dîtin? Çêlek hatiye dîtin, mî hatiye dîtin, yani ê ku hatiye kedîkirin. Bizin, beraz, hesp, deve, deveyê du milik, ker, gamêş, peskovî, peskoviya reyn, gayê, gayê Tîbetê, çêlekên kovî, çêlekên balî û lama. Ji tev 14 heb ji wan tenê lama di parzemîna Amerîkana Başûr e. Ji vana jê ê herî bi xêr û bêr însana jê fayde dîtî çêlek, mîh û beraz û bizin e. Ev jî ka yekser derdora girê miraza û kotê beçemê wan de nehatiye dîtin. Bi bi keşifkirina vana re êdî hêdî hêdî ew dest pê kir. Yanî însan bi hatî ba hevdu bajar ava kiriye êdî zimanê wan bûye yek ew. Komên bê yanî li dû nêçîrê diçû wê çaxê zimanekî wan ê hevpar jî tune bûye. Bi bi niştecîbûyînê re ew zimanê hevpar jî ka dîtiye. Ev hinekî mijarên gelekî girîng e berî dîrokê yê. Belê ez ê vêya jî ka bidim alîkî êdî em ê werin ser Kela Zêrzewanê. Kela Zêrzewanê di nava xebatê min de dîroka a herî nêzîk e. Dîroka wê xwe dispêre yanî her çiqas avabûna wê zêdeyî 2000 sal bijî. Kela Zêrzewanê a ku tu qal dike ji çina rê wê de yê. Li wir 2000 sal heye li wir. Erê, destpêk yanî mesela bajarekî bîn ber çavê xwe Amed dîroka wê xwe dispêre 9000 sal beriya niha. Çi ça mesela bedena wê Tê gotin 4000 sal berê temelê wê hatiye avêtin ji hêla hûriyan de. Yani destpêk 9000 sal e heta serdema işte Osmaniye İmparatoriya Romayê a hêla Rojhilat a Bizansiyan heta wê çaxê tê wan gelek car xera bûye ava kiriye lê dîroka wê xwe dispê 9000 sal berê. 9000 sal berê çi yî? Ew dibê Amîda Huyîk. Tedê ew qey îşxale heyî qela a Amedê yan dur devê derê de girek heye ew destpêk navenda ew zîlika wê yanî me navenda bajêr wê derê ye belkî malek bû belkî pênc mal bûye yanî belkî ji kat bermahiyeke dîrokî yî 9000 sal berê hatî dîtin yanî entegreyî 9000 sal beriya niha dike lê tevî merhele merhele heta roja îro hatiye kolandina li qela Zêrzewanê jî çêbûye heta niha derdora 2006 sal berê hatiye avakirin lê herî yanî Kela Zêrzewanê zemanê wê herî ça bêjim bi şox û şeng serdema Roma wextê hatiye bi Partan re şer kirinin Kela Zêrzewanê qereqola yan jî ka garnizyona a Roma împeratoriya Romayê a hêla rojhilat a tewra dûr e. Ew û dara bi hev re. Yani tam sînor e. Loma jî belkî deh belkî deh car ez dibêjim pir zêde be lê herî kêm pênc cara şeş yan pênc şeş cara pers persan hatî ji destê Romaya dexistiyê û xera kirî wêran kirî dîsa paşê dîsa Roma paş ve stendiyê û dîsa ava kirî. Yani ew şêleke persan wanî hebûyê ketî kîjan bajarî wêran kiriyê. Îlim tune kirî şewitandiyê lê Romayê her car ava kiriyê û girîngiya wê derê jî ew heye perestegeha Mîtrayê heye. Perestegeha Mîtrayê a herî hêla rojhilatê û Mîtra jî de baweriyeke yani di nava fermandarê artêşê ê Romayê de baweriyeke wan baweriyek a a elîta bû a zerdeşt a serdesta bû. Yani nedixwest xelk pir zêde vê baweriyê bihese. Di nav xwe de ji xwe ew wek rîtuelek wan hebûye. Îbadet kirinin û wekî ew hadî wefayî çi ye ew sûndek ji wê derê tê a leşkerî heye ji xwe ji wê derê dest pê dike. Ji xwe ev baweriya Mîtra di esasê xwe de a Mîtaniyan e yani a pêşiyê Kurda ye. Lê wan hatî wek avê jê re bi mantiq hatî yani mantiqa wan qebûl kiriye. Tedê nexwestî baweriya gelê xwe ji gel jî bihejîne. Di asta jor de serdestan yani derdora qral û hukimdarê wê û fermandarê wê pejirandiye lê ev tedê zêde nexwestî têkeve zêde nava gel de belav nebûye. Ew girîngiya wê ji wê derê tê. Îsal wextê ez yani îsal pêşeş me derê ez bêjim. Ez wê derê bûm gelek sefîrên biyanî hat wê derê. Ew bi arkeologê wê derê ku vê ekîbê birêve dibe hatin ew ji ji ew sefîrê Misrê bû, ê Hindistanê bû, ê İngiltere bû ez nexelet bim, ê Ingilistanê bû û ê Ewropa çend hebê din bû. Yani tiba bikê hatin girîngî dida wê derê diyar e ku wê derê jî ka ew heye yani bajarek bin Kela Zêrzewanê de jî heye. Ew çend heb jêrzemîn hebû ez daketim wê derê wextê wana ji tirsa parta re ji bo ku xelkê spî xwe tê de veşêre tedî êrişeke muhtemel de xwe nikar xelas bike xelkê xwe tê de veşêre heta ew tehdîd ser wan rabe ew girîngiyek wê derê wanî heye. Bi kurtasî dereqa Zêrzewanê de dereqa Zêrzewanê ez karim vê bêjim. Peki ev e mesela li wir ya Zerzewanê de meriv tu îbareyên derbarê Kurdan dibîne an nabîne? Tu zanî wê derê çawa yê ekîbê di aliyê arkeolojiyê de ew arkeolojiya ku Wezareta Çandê a Tirka bi rê ve dibe bibêjî bibêjî di du tiliya xwe ava bilind bike di du ye ez ê bawer nekim. Bibêjî yanî ava roj ez ê bi guman lê binerim. Ji ber ku bi qestek bi mebesteke cuda ew dikole. Tu şopê di derheqa pêşiyê me de ê derkeve da nava de ez tedî kesên rêzdar henin yek du dag me dîtiye yanî tedî heqê wan ji ka em naxwin camêra. Em dibêjin giş wanînin ne yanî di nav wan re hinek filitînin dixwazin demokrat in yanî dixwazin ji xwe nanê xwe dine pir zêde xwe eşkere jî nake pir zêde naxwaze reng jî bide. Ez wana ne got tenzîh dikim wana datînim alîkî lê hişmendiya dewletê ev yanî bi tu awayî naxwaze tiştê derheqa pêşiyê me de ê dûr ê nêzîk ji xwe yekser ya li parta ya li nizam kê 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 dikin mal. Loma jî ew berhemên derdikeve ê dema nêzîk. Ê dema ken ji xwe nikarin veşêre. Mesela ya divê ya aydê Hûriyayê ya aydê Mîtaniyayê ya aydê Hîtîtiyayê wanî tê qeyd dike derbas dikin û hiltînin. Yani ew jî kewo min got yani yek kevalên berhemên li derheqa pêşiyê me de yekser yani em bêjin yani heta me dikan bêj tune jî dike va îdaka pir dikî ew ew nake yani em pê nahesin. Belkeke em hinek jî behsa Urartuyan bikin. Tarîxa wan ku ava bûne, kî ne Urartu, eleqa wan Kurdan heye tune ye. Dixwazim hinek jî behsa Urartuyan bikin. Hevalê me Komagene dipirsin. Pirsê min jî derbarê Komagene hene. Lê tu bixwazî em hinek behsa Urartuyan bikin. Urartu kî nin, li ku ava bûne, eleqa wan û Kurdan beriya çend hezar sal, çend sal berê ava bûne. Hinek behsa wan bikî. Pêşiyê me ewilî yani te dî wextê tu yekî bi yekî ve girê yekî tu ji nîvî wê dest pê dikî hinek li jor dimînin hinek li jêr dimînin. Ji te dî pêşiyê me ê ê tê zanîn serdema Sumera de dîrok zaten ji Sumera de 5000 sal berê hatî nivîsandin û jê vir de êdî benî Ademî dizane kî kî yê li ku yê çawa yê ji vê jê vir de piştî ku Sumeran kevalê Sumera hat dîtin û şûn de êdî nivîs hate dîtin, dîrok hat dîtin û her çi cî bi cî bû. Pêşiyên me ewilê em çawa bêjin em karin bêjin ji Gutiyan de dest pê dike. 4600 sal berê hukimdarê Gutiyan yê bi navê Gamasî Eva pir navekî balkêş e. Lewra biwêjek gotinek pêşiyê Kurda heyî dibêjin te bir ser pişta ga û masî sekinand. Yanî ev gamasî wê çaxê hemû gutiyan berhev dike, gutî kî bûnin, lûlî bûne, elamî bûne, kîmaşî bûne, guharî bûnin û urbilî bûnin. Va tedî nemir heme tem xemgîn wer dibêje û peş çavkaniyê wekî cî wer dibêje. Gutî di Zagrosa de bûn. Li jêra wê ew li çemê Dîcle û Firat cihê xwe lê digîne hevdu li Mezopotamya jêrîn jî ka ew hebû. Sumer hebûnin. Dîsa jî ka li deşta jêr a Mezopotamya hela jêrîn Elamî hebû. Elamî jî ka jî malbeteke ew a Gutî ye. 2600 sal beriya zayînê ev hukimdarê Gutiyan ê bi navê Kamasî xelkê xwe organîze dike, dike wekî dewletekê bi rê ve dibe. Paşê êdî tevî ew derkeve yani şer derkeve navbera Sumeran de û ya rast Akadî pêşiyê Samiyan yani pêşiyê ana Asuran ê Ereba ê Yahudiya ê ana pêşiyê wan ê hingê bi navê Akadiyan ji Bakurê Efrîka Bakurê Efrîkayê tên êrîş tîne ser Sumeran hêdî hêdî tîne ser Elamiyan Gutiyan wê derê di nava demajoyê de Gutî tê hewara Sumeran û wê derê Akadiyan têk dibe. Piştî Akadî têk dibe şûn de êdî neviyên Akadiyan Asûr radibe. Asûr tam xezeba xwe de yî. Bine vê derê de ji niha pê ve ew ê gelekî Asûr nav pêva me derbas bibe. Wextê me çiqas ma yan gorî wê yekê ez tedî ew ez dixwazim wekî kronolojîk pê de biçim. Tam nîv saet. Nîv saet ma yî. Tamam. Ez ê ser em wekî panorameke we ber çav re derbas bikim paşê esil her yek mijara bernameyekê yî. Yani ama ne hedê her kesî ku ev dîroka me ya ku 2500 sal e em nebûn dewlet û dîroka me hey hatî wêran kirin û ji ber yani ji ber me hatî veşartin û em jî me jî em jî neket nava geft û leftekê ku dîroka xwe baş hîn bibe. Loma jî ne hedê me re yani me re di nava nîv saetekê de qala da dîroka miletekê bike. Lê ez ê wekî panoramîk ewa ber çav derbas bikim. Paşê kesê meraq bike dikane li gorî wê yekê ji xwe re lê bikolin. Belê pêşî me piştî gotiyan piştî hukimdarî ava kir, piştî çû hewara Sumeran Akadî têk şikand û şûn de 130 salî li wê derê dimîne. Heta xwe li wê derê wekî qiralê ew ê ew wê wextê tabî 60 sal vê demê de ser derbas dibe. Qiralê herî dawî ê gotiyan paşê êdî ser navê Elemiya ser navê Elamiyan derba ew tev digerin. Qiralê wan xwe wekî hukimdarê dinyayê nas dike. Yani mirov dikane bibêje. Tevî Asûr di wexta xwe de bajar dewlet bûn. Yani her bajarê dewlet bûye. Lê vê derê de Meru Gutî bûye wekî împarator yani. Çimkî wê çaxê ji bilî wan di dinyayê a ku cîhana tê zanîn bi qasî wan wanî nebûyî xwedî hukm. Yani bi 5000 leşker tu kanîbû welat nîvê dinyayê vegirta wê çaxê. Li Mezopotamya jêrîn Zagrosa û li em bêjin li rojhilatê rojavayê Zagrosan Gûtî dibi xwedî hukimdariyeke gelekî xurt û zext. Piştî 120 sala şûn de qiralekî Ûrê radibi ew hêza Gûtiyan a Mezopotamya jêrîn dişkîne Gûtî xwe vedikişîne Zagrosê jor. Lê piştî wê 2000 sal beriya zayînê êdî kî derdikeve ser dika dîrokê li ser navê pêşiyê Kurda em dinerin Hûrî derdikeve meydanê. Hûrî kî nin? Hûrî ew jî ka pêşiyê yanî piştî gotiyanê gotî qismekî wan li Zagrosa dimîne lê li li derdora ne wêra şarê Nisêbînê jêrî Nisêbînê ez bawer dikim tam neçû bîniya xetê ji xwe min dixwest ez biçim lê tam jêrî Nisêbînê hema pê 6 kîlometre jêrî sînor ew Ûrkêşeyî paytexta a Hûriyan in. Hûrî tê gotin yani hin coğrafya wê erdnîgara wê ji derya Hezarê heta derya Spî Mêrsîna anha falan heta wê derê tîne hin jî li ser derya yani coğrafya Sûrî anha û bera heta ser nêzî Bisrê dide. Yani coğrafya wê heta sira bûye. Anha jî ew cî heye. Anha jî ew cî heye. Erê ene heyî dibêje de girê moza hevalê me li wê derê ê derdora Qamişlo wan derana ez ji wan tika dikim wekî çavê xwe li wan derana miqate be ji ber ku wê derê qismekî hatî kolandin qismekî natî kolandin qene wê derê hay jê hebin berhemê hebin lê xwedî derkevin muhafize bikin. Ez dil û can dixwazim biçim wê derê ji xwe nava bernama min de ew heyî. Piştî Hûriyan yani 4000 sal berê 2000 sal me got beriya zayînê yani 4000 sal berê. Piştî wê çend sed salekî îdî Mîtanî derkeve ser dika dîrokê ew jî yani Mîtanî te nim got ez eşîra Metîna min Metîna Mîtanî ew jî ka li Waşûkanî ji xwe coğrafya wê erdnîgara wê pir ne dûrî hevdî a Ûrkêşê û a Waşûkanî êdî hukimdarî bi navê Mîtaniyan derdikeve ser dika dîrokê ew jî ka çend sed salekî xweş hukim dike bi bi Sume bi Misrê re gelekî dost bûye yani mitefîkê hebûnin heta tedî ew Nefertîtiya hevjina Amonhotepê çaremîn keça hukimdarê Mîtaniyayê. Wê çaxê tifaqa Mîtaniyan û a Misrê derdikeve asta herî rajor. Lê piştî ku te dît ev di nava Misiriyan de ji bo ola a yek xwedayî wê çaxê te dît Hezretî Yûsuf em em dibînin Hezretî Yûsuf Nefertîtî dibe yek Amonhotepê çaremîn û serwext dike dînê Misrê dike ji ê wanê yan pirxwedayî derbasî yek xwedayî dibe yani derbasî baweriya xwedaya rojê dibe bi wî awayî jî ka tibabekî Mîtanî çend salekî bi vî awayî em di alî dîplomasiyê de pir girêdan xweş bi Misrê datîne û pêş dikeve. Tabî li jor jî li hêra Anqara anha, Çoruma anha Hitîtî hebûnin. Îcarê di vê derê de piştî 300 salî şûn de ev Misir di mesela baweriyê de şoreşek çêdibe ew wezîrekî yani fermandarekî Misirî ew Amonhotepê çaremîn hin dibêje dikuje hin jî dibê na em wekî emrê Xwedê mirî wek sûîqastekê lê çêdike û tu bandora Nefertîtî û Amonhotepê çaremîn namîne hingê Mîtanî jî bê pişt dimîne mijar hinekî giran e nizanim jî bêdeng dibîn tê fehm kirin yan na yani van mijara me got em wek me got em wek panoramatîk em diherin yani loma ez we ser diherin Çêtir e deng te jî baş e. Belê piştî ku Nefertîtî yani ew zeya Kurda ew keça qiralê Mîtaniya û zilamê wê hevjînê wê Amonhotepê çaremîn piştî ku di sûîqastê tune dibû şûn de êdî Mîtanî ji mitefîkekî xwe yê gelekî xurt dibe yani bê pişt dimîne êdî Asûr jê radibe Asûr radibe xezeba Xwedê yani tu elaxêrî ji ber wan nayê û di 1200 û derdora 1270 wan derana de ew têk diçe Mîtanî têk diçike şûn de êdî ew êlatên jêr ê Mîtaniyan ê Hûriyan li derdora. Em wan bînî ber çavê xwe derdora Heleba îro derdora Qarqamîş yanê a Dîlokê û û ber peravên çemê Firatê û ê Dîcle hema bi ber bi zozanê jor ve diçe ji bo tevî xwe ji ber xezeba Asûran mihafize bike. Diçe ku derê berê jî ji xwe li derdora gola Wanê wan darana xaltî hebûn jê digo xaltî. Yani geşî di belgeyê dîrokî de wekî Urartuyî derbas dibin ner pirtûkê wan yekî. Belê. Alî Narçin lê Alî Narçin e. Lê berhema herî bi rêk û pêk a Îhsan Çolemêrgî derheqa xaltiyan de pir xebateke bi rêk û pêk ez vê dirê bi rêzdarî wî silav dikim. Xaltî dû awayî derdikeve ser dika dîrokê. Lê wek min got yani Asûr di derdora 1300 de piştî me Mîtaniyan têk dişkî dişîn de êdî kela dilê wan sar nabe. Di di ser pişta Urartuyan em dibêjin ya jî ka di ser pişta xaltiyan wan ji xwe diwa em xaltînin. Xaltî jî ji xwe yezdanê wan tê biner ev yezdanê wan ê neteweyî yê. Ez a wanî bînim ber çavê ekranê bila her kes nas bike. Ez ê bi giranî ser vî ya bisekinim. 400 salî Asûr tê bi wan re şer dike. 400 salî heta xezeba Xwedê bûn yani bi fantazîn were girtin ser wan Asûran wan xwe xwe nivîsan yani di salnameyê xwe de nivîsandî yî gotî me da wan me çû ew yani komî ser hev kirin me ji serê wan pîramîd çêkirin. Yani xezebeke we ser Urartuyan de ser Xaltiyan de çûgê. Vana di kuna ke 400 salî her carê ew ê ji xwe re bajarê xwe ava bike, xwe bi rêk û pêk bike, düzenekê têxe nav xwe. Dîsa ew ê Asûr ew ê were êrişî wan bikin û pergala wan bela wela bike. Ê mayî ji xwe bi çiyayê zor dikeve. Baş e ku çiya heyî xwe di çiyê de distrîne. Wanî wanî dewam dike heta çi çax tê? Heta sedsala nehemîn berî zayînê. Bine vê dirê ez bişmêrim kîjan şaristanî têk çû? Ji xwe ser navê gutiyan îdî em çi şop namîne Zagrosa de yani Zagrosa de çi çi bûyî çi qediyayî ew ez nizanim. Me got gutî çû, hûrî çû, mîtanî çû, bi mîtaniyan re kî çû wekî din Hitîtî jî têk şikest. Misir tim xwe xelas kir bi bi şansê wan hebûye ew çandek wê ya pir xurt hebûye pîramîdê wê falan û bêvanê wê pir bi kok e. Ew île dimîne yanî kî diçe wê derê hukm lê dike lê ew dibe wek wan ew dişê bi wekî Misiriyan. Lê vê derê ne wan diyê. Asûr dibe xezeba Xwedê li va der. Na êdî tu raqîbê wan herî mezin êdî Hitîtî jî mabû Hitîtî jî têk dişikê. Ew jî namîne. Dibînî tenê Urartuyî yanî xaltî ber ji wan jî bernade. Yanî bela xwe tim wan dide 400 salî pê re şer dikin. Yanî ji sedsala sêzdemîn a berî zayînî heta sedsala nehemîn îlm Asûr bela xwe bi Urartuyan dide, îlm wan tune dike, komkujiyê mezin pêk tîne ta heta sedsala nehemîn qiralekî bi navê hukimdarek yan jî bêj rûsipiyekî bi navê Lutuplî di radibe. Lutuplî zilamekî pir baqil e, zîrek e, zanag e, hemû êlatên xalta tîne de ser hev dicivîne, dibê em tifaqa xwe çêbikin wanî nabe, radibe tifaqeke baş çêdike û organîze dibe xwe li hemberî Asûran îdî xwe rêk û pêk dike. Piştî wî îdî em kê dibîne em Sardûriyê kurê Lutuplî dibîne. Ez ser re diherima. Ez naxwazim pir zêde lê ew bikim. Lutuplî Sardûriyê kurê Lutuplî derdikeve ser dika dîrokê û kela Tuşpaya ava dike. Paytextê tîn Tuşpaya ana û kela Tuşpaya ana anda Wanê li ser kelateke bilind paytextê ava dike. Îcarê wextê kelê ava dike şûn de vê nivîsê li ser deriyê kela xwe datînin. Sardûriyê lawê Lutuplî. Dibêje, Nivîsa Sardûriyê kurê Lutuplî, qiralê mezin, qiralê bihêz, qiralê cîhanê, qiralê welatê Naîriyan, ji xwe digot Naîrî jî, qiralê hevberê wî tune yanê reqîbî wî tune, şivanê gel, qiralê ji cengê natirse, ez Sardûriyê kurê Lutûvlî, bi îhtişam, bi şan û şeref wanî dibêje, pesnê xwe dide, qiralê qiralan, qiralên ku ji hemû qiralan xwiyê disîne yanê xeracê disîne. Sardûrî, Sardûriyê kurê Lutûplî wiha diaxive, Min ev kevir ji bajarê Arnûnyayê anî û ev dîwar ava kir. Axlat ez bawer dikim Arnûnyayê qala Axlatê dike, bi geştiyan keviran tîne. Ji xwe ana jî ka lanên kevir heyl wan derana. Belê ev Sardûrî radibe êdî paytextê ava dike. Êdî Asûr nikane wek berê hespê xwe va derana bide mezar. Çi gava tê pozê wan difirkîn û wan dişîne. Asûr tê û êriş dike têk dişkê û vedigere. Her ku tê têk dişkê û diçe. Piştî piştî Sardûrî em kê bibînin em ê êdî ya ez xwe qala xaltiyan ya Urartiya dikim ez dicoşim dizanim. Ji ber ku tu şaristaniyeke pêşiya Kurda wekî wan ya hesab bike. Çima? 2800 sal berê biborîne tuwalet çêkirî. Yani tuwalet kevirê ana wekî kevirê ana Alaturka heye. Ew kevir ana heye li wê derê ji xwe min got ez ê biçim coyê avê çêkiriye, rez çêkirinê. Dîsa tu car bêhurmetî nekirinin. Pir însan mutewazî bûnin. Qirala tu car qala xwe nekirinin, biborîne. Qala ew ê kirî, qala yezdanê xwe xaltî kirî. Yani Peykerê xwe çê nekiriye ê yezdanê xwe çê kiriye. Olek wana netewî hebûye. Motivasyoneke mezin ji ola Xaltî stendiye. Serxwedayê wan Xaltî ye. Xaltî yezdanê şer û cengeyê jî di heman demê de bine rima ji gewdeyê wî aleviyê egir diçe. Ez dixwazim bînim nêzîk. Yani yezdanekî bi hêbet jî. Rima wî navê kitêbê jî bêje belkî kesên bixwazin bixwînin. Îhsan Çolemergî teqez vêya bixwînin. Îhsan Çolemergî pirtûkek wî ya dijî ke derheqê Rûsayê qiralê ê û xaltiyan Urartiyan ê herî dawî ku ewa jî ka bi zelûliyeke mezin artêşa wî bela dibe. Ez ê qala wê jî bikim. Çend deqe me ma di vê naberê de? Yekî 15. 15 deqeyan belê. Teqez Çolemêrgî bixwîne û wekî din jî yanê Ethem Xemgîn bixwînin yanê ev dîroknasê me hevalê me ku ana hin kes hevalê me berhemê wan derneketinin wek Xerzî Xerzan û hevalê wekî din navê wan nivîsandin berhemê wan gotarê wan bixwînin va hevalna wê nêzî de berhemê wan dike ez heta pêşniyar pêşniyar dikim Xerzî Xerzan hinekî em zorê binê bira berhemê wî ew bikin. Heta niha tiştê nivîsandiyî têra pirtûkeke da dike bira wê çap bike. Pir dîrokasekî me pir bi hemû bi belge dipeyve. Ez wî aliyê pir hez dikim. Belê em ser veger ser. Çawa? Bila dosyeyê ji me re bişîne. Erê, ez pêşniyaz dikim. Û hevalê wekî din gijîka yanî min navê wan nivîsandî ji xwe ez ê wan yek yek spasiya wan bikim. Ji ber ku dîroka veşartî ez bi saya wan didime şandin. Hevalê me henin ez ev ne tenê ev tiştê ez ana dipeyivim giş bi saya camêran ew kirî. Ez di vê navberê de Îhsan Çolemêrgî, Biradostî Mîtanî, Nadîr Arzû, hevalê me arkeolog, Xerzî Xerzan, Biradost Mîtanî me gotibû zaten Fêrgî Melîk Aykoç ew romanê wî yê dîrokî heye. Mehmet Öncü, Mehabat Felat, Cemal Özçelik, Aso Zagrosî, Ferzan Şêr, Ezîzê Cewo, Feysel Dagli û Alî Narçin. Alî Narçin civaka me wî nas nake. Ev ya mirovekî taybet ez ya bibêjim. 23 zimanê mîxî ê ku mirîgê dizane. Sumerî zane, Asurî zane, Hîtîtî zane, Maya Mayayî zane, Aztekî, Toztekî 23 zimanê kurdî dizane. Ev pisporê karê mîxî yanî nivîsê mîxî ye. Li Zanîngeha Bukreşê ders dida akademîsyen e. Derdora deh donzdeh pirtûkî wî ba min heye. Ji xwe ev ev weşanxana a wî bi xwe yî ji berhemî wî divê teqez were xwendin. Heta çi xwezî bihata wergera ya kurdî jî bikira. Ez Divê vî însanî teqez wî taqîb bikim şopînin. Belê em dîsa veger ser Urartuyan were. Belê belê Urartu. Hinkî nîçe tibû. Belê belê. Piştî me got li Tûpî kî ra dibi kurê wî Sardûrî yanî bi Kurdiya îro serdar ha serdar serdar ez hukimdar im. Ev nav wanî yanî. Yani bi vî awayî yanî kesek nikar vê ew bike. Piştî Sardûriyê yekemîn îşpiyûnî radibe. Îşpiyûnî însanekî ew jî ka baqil e, zana bî. Zaten bavî wî ji her hukimdarî muhafize kirî. Paytexa anî yê ser Kela Tûşbayê, paytexteke zexm. Hukmê Asûr dikûna ku hukmê wan tê navê. Tê dora wan zev dike, ha dimîne, dimîne, dimîne. Zivistan tê di cemê de direve diçin. Yani ew qas kelake bi ewle çêkirî. Îşpiyûnî wanî mîrasa bavê xwe berdewam dike. Piştî yanî îşpiyûnî taybetiya ku ya wanî heye kurê xwe Menûa wekî qiral perwerde dike. Yanî ev li tu derê natiye dîtin. Yanî îşpiyûnî qiral e lê kurê xwe jî ka pir caran bi wî dişêwire dixwaze wî tê bigihê yan bipije di nava karûbarê rêberiyê de xweş tê bigihêje tê yanî bipije di nava vî karî de. Piştî îşpiyûnî şûne Menûa xebateke pir mezin dike. Ez ê dirave qala tiştekî din bikim. Menûa em di vê derê bi xêra Menûa dizanin ku xelkê Ermenî cîranê me yê Ermenî ez wer bibêjim. Kîjan salê hatî derbasî nav axa vî alî bû yanê Mezopotamya jorî. Yanê derdora Bilîsê, Wanê û tê heta Amedê falan wa derana çi çax Ermenî hatiye em vê derê bi xêra hukimdarê Urartuyan ê Xaltiyan Menûa pê dizane. Menûa xizmeteke çawa dike wextê ew li ser kar bûye Li jora Iğdırê begliyeke biçûk a Ermeniyan hebûye. Evana wê çaxê dibêje êriş dibirin ser mal û milkê Qers Kaxizmana îro xeber ji Menûa re tê dibê ev Ermeniyê me cîran wan yê me mişhed dikin. Paşê Menûa pir hêrs dibe artêşeke dişîne Erîvana an ha wê çaxê Erîvan tune bû yanê hebûye wekî gund pir biçûçik bûye. Here hemû Ermeniyê wê derê radikû tînê wanê. Tînê wanê bi cî dikin. Yani wekî ceza dide ez wanî dibêjim. Êdî li vê derê ê ku Ermenistanê ava dike û melûa bi xwe yê û Ermeniyê tînî dora gola wanê bi cî dike û nav wan de dibîn. Yani wekî hêsî dibû tînî wê derê bi cî dike. Tevî eva heqîqeteke dîrokê ye ne bira kesek li xwe negire. Ez ê menûa ez ê hinekî din qala menûa bikim. Menûa reformên pir baş çêdike. Menûa li ser navê jina xwe, hevjina xwe navê Tilîlayê yê rezên mezin çêdike. Ana hîn jî wa rezana heye li derdora gola Wanê. Navê hevjina wî Tilîlîlayê yê û Tirî. Yani ez belkî gelo ev peyva Tirî ji wê dirê tê. Li ser navê ji bo şan û şerefa hevjina xwe rezê mezin çêkiriye. Her wekî min got ana hîn ji wa rezana heye. Wekî din menûa çêdike. Menûa 50 û dizam çend kîlometre coya avê ji çayê jor dikole, avê tînî ber dide ser gola Wanê derbas dike nava zeviyê milet. Yanî reformên Wanî çêdike. Êdî ez ê du deqeyê ev vîdeo ez xwazim em vêya gudar bikin ez ê yekser Belê, belê. Dengî deng Tamam. Hinek jî rake. Tamam. Em çi binivîsin ji bo ku ew derkeve? Navê Ev Şemîranê hema tu YouTube'ê binivîsînî Şemîranê derdikeve. Şemîranê pir stranek xweş e. Wextê menûa û coya avê tîne diyar e ku 307 însan tê de şixulîne. 300 pale qala 300 pale dike. Ji xwe dibê ez hinekî devkî jî bixwînim. Dibê Şemîranê hey Şemîranê mala bavê Şemîranê co kêşane ji behra Wanê Mala bavê Şamîranê sed pale me berdanê Mala bavê Şamîranê her yek me sed zêr danê Mala bavê Şe Diyar e ku 300 kes xebitiyê her yek wan sed zêr daye heqdestê wan jî dayê û ana hê jî ew coya avê a menûa. Çalak e, av tê diherike, ev jî ka kesê bi şêwê dirê ka li bibîne. Wextê hûn çûn jî ka teqez ya vê stranê guhdar bikin û wî awayî berê xwe bide welatê xalta. Li Tetwan jî li Qontara Nemrûdê li wir gundekî bi navê Şamîranê heye. Ê ji xwe erê, ji xwe heman tişt e, heman tişt e. Belkî eleqe hebe. Navê gundê Şamîranê ye û temaşa Gola Wanê dike. Belê. Kekê êdî êdî bername diqede di aras wek te gotî divê meriv sê roj biaxive çimkî gelek mijarên kûr in her her hebê bi tonan divê kitêb werin xwendin ji bo vê tiştê. Lê hin tiştên piçûk hene ku hinek pirs hatin ez wî pirsim pirtûk dibêjin hîn çi pêşniyaz dikin te çend pirtûk da nîşandan ji xeynî pirtûk ku tu nîşan bidî hebe bide nîşandan pirtûk dixwazin çend kes vê çi pirtûkan bixwînin derbarê van şaristaniyan. Bine ez ê vêya baş bû te qal kir. Kerem ki berê tu pirsa xwe dawî bike ez paşê. Pirs pirsa dawî jî yekî pirsê dibêje têkiliya zimanê Somerî û Kurdî heye tune derbarê wê tiştek dizanî an na? Belê. Ez vêya bibêjim heta We baş dîroka kurdî fam neke kurda a erdnîgara me coğrafya me pêşiyê me teqez hûn Heredot nexwîne hûn Heredot bixwîne hûn serê we yê wê tev li hev bibe digel ku Heredot qala pêşiyên me meda kiriyê qala persa kiriyê qala gelê şaristaniya kiriyê hûn Heredot berî ku hûn dîroka xwe ji van çavkaniyane me ê van dîroknasê me pêşniyar dikin mesela Ethem Xemgîn Hinekî kê wergereke baş kirî yanê balkêş yani ez bêjim vê weşanxaneyê me jê jê wergereke baş kirî yanê Mihemed Ronayî ez bawer dikim kiriye silaveke taybet ji Mihemed Ronayî dişîne Ethem Xemgîn bine te dora 600 rûpelî teqez wanê dema we hebû ji dîrokê hez bike veya bixwîne yanê veya baş e û wekî din Îhsan Çolemêrgî qala ji xwe Îhsan Çolemêrgî wextê hûn pê re dipeyivên her wekî hûn bi qiralekî xaltiyan re peyivî. Her wekî yanê hûn bi hukimdarê wê dipeyve. Hûn bi qiral Sadûrê re dipeyve, Agirçî re dipeyve. Ew qas ew qas ketî nava jiyana wan, ketî nava reh û rîçalê wan. Eynî wisa Îhsan Çolemêrgî rastî jî bi xwe ji me re dibî qey qiral e. Qiral e, belê. Yanê qiralê nûjen gê xalta ye. Ji xwe xaltî jî ka wanê eynî kekê Îhsan Çolemêrgî pir însanekî asta wî entelektuel pir jor yanê însan wek wî ya ça bêjim di nav Kurda de cara yekemîn modîtiyê him Kurd yanê her tiştî wî Kurd û hewqas asta wî ya entelektueliyê bilind. Cara yekemîn min kesayetiya kekê Îhsan Çolemêrgî dît. Ez vêya jî bibêjim Îhsan Çolemêrgî heger hûn pirtûkê wî nexwînin tu car pirtûkê xwe ji we re şanenav nake îmze nake. Wextê qal kir gote gote pirtûka min xwendî min got erê min jê re qal kir paşê îmze kir. Yani heta hûn pirtûkê wî nexwînin îmze nake. Prensîbê wî wanî ye. Belê Gotina te ya dawî û Somerî û Kurdî yeke bikaribî û gotina dawî deqekî te ye. Çend deqe? Deqekî te ye. Belê ji xwe min dixwest ez biçim dema pêşa me re em biçin ew ê şaristaniya Sumera lêkolîn bike. Ji xwe dibêjin vê demê ve dema dawî hat eşkerekirin ku Sumerî ji milekî ji Zagrosan ji Gutiyan veqetiyayê daketiye jêr. Ne tenê Sumerî Hitîtî û Lûvî jî ka girêdana wan bi erdnîgara me ve heye. Erdnîgara me wanî bibîne, bîne ber çavê xwe. Tevî mêşê hunguv kesê mêşê hunguv xwedî kir pê dizane wextê lê zêde dibe şilê berdide. Erdnîgara me pêşiyê me wanî bûye şilê berda yanê ew mêş lê zêde bûye hinek bûye Hitîtî hinek bûye Mîtanî hinek bûye Lûvî hatine peravên Derya Spî Egeyê wan derana bi cî bûye heta li ser wer debasî geravên Yunanistanê bûye Erdnîgara me, pêşê me, hûn karin wanî lê binêre. Lê tabî hin lê ku Hitîtî û wek min got Sumerî, bine eva ferhenga Kurdî û Sumerî ye. Ez vê jî ji we re raber bikim. Ev hinekî dikarîbû tekûztir li ser bixebite. Ev 2011 hatî çapkirin. 20 saniye te heye li bende te me. Belê. Wî awa yanê lêkolîn jêr pêwist e, piştrastkirin jin tiştan pêwist e. Ji yekîtiyeke dîroknasî Kurd Yani wek hewzekî çê bike, her li ba kê çi hebe, çi belge hebe, çi dûrkê wan de hebe, bîne bavê wî hewzî. Pêwîstiyek mezin ji vê yekê heye. Ew dîroknasê Kurd bê bar hevdû û di hin xala de, hin xalê hevbeş de mutabiq bin. Yani her tiştek ji bo ku şaşî çênebe, dîrok ne naşê bi tiştê wekî dinê. Ji xwe ku meraqa min a bû sebeb ku ez têkim nava vê lêgerînê, min Li ser van tiştanê min digot min romanek viya wey ez ser disekinim dinivîsînim. Loma vê romanê ez wanî da dû xwe û li va derana gerandim. Sumerî wek me got tenê tedî. Hin lêkolîn jê re lazim e. Pir edetê wan tiştê wan hevdu digire. Ji xwe wextê Akadî hatiye hewara xwe gihandiye Gutiyan. Akadî yani diyar e ku ji xelkê Samîn in ji başûrê bakurê Efrîkayê hatiye êriş kirin ser wan. Vana însan pir nazik bûn pir ehlê wêjeyê ê hunerê ê Çawa bêjim ê felsefeyê bûnin lê akadî ne wanî be akadî pir şerûd bûnin pir êriş kir heta ev peyva barbarî jî ka peyveke sumerî yî wan li akada kirî yanî ev wextê dibê barbar ji navê xwe girt yanî wextê êrişî wan kirinin akadiyan êrişî sumera kirî hingê hikûmdarekî ê sumerî deketî ser kelê gotî wayî qewmek ji wê de tê pir hov e barbar yani peyva barbar wê çaxê derketî ev sumerolog kijan hebû sumerolog Muazzez İlmiye Çığ dibêje ew wergera wê yê İcarê gotî ev qewmekî pir ecêb barbar e goşt xavî dixwe bi desta dixwe û miriyê xwe venaşêre wanî pênase kiriye İcarê ji akada ve gotî Wê kitêbê dikarî te nîşan bidî Somerê Kurdî ew kitêbek balkêş e. Ferhengê û danberhevîna danberhevîna Kurdî û Somerî dike. Nivîskarê kî bû nizanim lê ew kitêbek gelek balkêş e. Mamê Elî Süleyman Yildirim. Wela kaxetek wa bi qalîte falan yani kefam jê hat lê hinkî pêwistî jê re heye ku ew bibe. Pêwistî heye hinekî wer serrastkirin û Kurdiya îro yanê peyvê Sumerî ê hingê di nava Kurdiya îro de tê bikaranîn. Divê ew jê veqetîne. Keke ez du pirsên taybet ji te bipirsim. Yek di nav xebatên te yên bi vî rengî de te ewqas geriyayî te lêkolîn kiriye derbarê van şaristaniyan. Yanê tişta ku herî bo te balkêş bûye te şoq derbas kiribî tiştekî wisa hebe tu parve bikî mesela fîlan mijarê dema min bihîst ez gelek şoq bûm heke tiştek wisa tu me re parve bikî ez kêfxweş bim. Pirsên ez meselên wiha merak dikim tu zanî. Ev avî camêr ez vê camêr ez bê ne camêr ez bê kî aviya bibîne. Kî ye? Ma bibîne. Ev ji ke di ser nav pirtûka birêz Îhsan Çolemêrgî de yê. Ev ya Prensiya Asûrayê Senharîp e. Senharîp di dawiya hilweşîna Ewrartuyan de ji xwe Asûran kirî û nekirî nikarîbû pê. Çend kirî nikarîbû pê. Takî çi çax ça takî evî Senharîp dişîne nav wan wekî ajan îstixbarat. Di ji xwe divê di dîroka mirovahiyê de ev ev îstixbaratê yekemîn e. Yanî wekî sîxur dikeve nava xaltiyan, urartuyan û roj bi roj rapor dike. Çimkî 300 sal sere derbas dibe ev Asûrên ku xezeba Xwedê Hitîtiyan xwe li ber negirtin, Mîtanî têk birin û 300 400 salî şîrê heftrokî di bêvla xelkê xaltî urartuyê re dertîne. 300 sal ser derbas dibe vî 300 salê dawî tedî min got Li Tûprî, Sardûrî, Îşpûnî, Menûa, Argiştî û Sardûriyê duyemîn evana xezeba Xwedê dikûna ku Asûr dikûna ku nikare bi vana 300 sal ser derbas dibe bê navber. Îcar çer dike radibê vî ajanî digire nav wan, çîne nav wan. Wextê min ev bihîst ez şoq bûm. Roj bi roj rapor kiriyê, nava wê de çi heye, çi tune yê rapor kiriyê û tam êdî ew qewmekî heye ez bawer dikim pêşiyê Gurciyan in, na navê wan tam ana nayê ser zimanê min û li hêla welatê jor xeberê dişînin ji wan re dibê hûn jor de li Urartuyan xe em jî jêr de lêxê bi wî awayî Urartuyê tê dişê. Zaten Îhsan Çolemêrgî ez pêşniyar dikim tu wê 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 pirtûkê tu kani çap bike bike ez ê kêfxweş bibim. Pirtûkekê jî ka li ser Sa Rusûa nivîsandî yoxtê ava istixbar ava ava ajana dikevin nav wan û kîmerî ez bawer dikim kîmerin kîmerîn li jor de lê dixin û jê de jî Asûr lê dixê ya wextê me bihîst ez şoq bûm 2600 sal berê ajan şandî nav wan îcarê bi bi 29000 tîr û rim ji ji perestegeha Yezdan Xaldî derxistin min bi tona zêr hesin derxistiyê wê çaxê ji xwe Asûr li ber têkçûnê bû tiştekî wan nemabû ama piştî ki ev veya jî ev jî heye piştî xaltî Urartuyê têk dişkê şûn de li derdora gola Wanê êlatên medan organîze dibe û digire ser Asûran heyfa Urartuyan ser bi ser jê disîne têk diçe û carê din zaten Asûr dernake ser dîroka dinyayê. Ev serpêhatî bala min kişand û gelek ma wextê me tiştekî din jî ka ez şoq kiribûm heyî. Ez ê tişte ez ê tiştek ji te bipirsim. Te behsa kitêban kir car kitêba te ya. Romana te ya Gurzo hate mugaz nîşanê hevalê me bikim. Ev romana kek Egît e, navê Gurzo behsa bi çavê kûçikek behsa gundekê dike, behsa salên notî dike. Kurdî ye em bixwînin baş be ji xeynî vî xebatekî te yê nû heye an tune ye? Heye sê heb berhem ber destê min heye ez bi hev re dimeşînim manê tişkî balkêş e. Çawa bi hev re dimeşînî? Ez ez belê. He? Çawa tu bi hev re sê berhem dimeşînî? Her sê jî roman in? Her sê jî roman ê jî dîstopya ye tişkî wanî yanî hinkî utopya tişkî wanî yî yanî yek jî senaryo yî û yek jî ka roman e. Wana wanî ez zanim çawa ez her carê wextê ez cîkî de disekinim tedî mijarê girîng in vana ez wê çaxê naberê dimê dire ez derbasî adinê dibim. Senaryoyek min jî heye ser senaryoyeke dîrokî çawa genim hat dîtin çawa wextê milet genim dît reqisî hinekî mîzahî jî ha û senaryo heta sponsor jê re hebe an a jî ez kanim bêjim kane here bixebitin senaryoyek min a wanî heye senaryoya a wextê mirovahî ji şag û şikefta derdikeve êdî tedî me got qotê berçemê girê miraza ava dike û ceh û genim dibîne êdî dû awayî jiyana xweşguzariyê bilind dibe û kêfxweş dibe strana çê dike ez vêya senaryoyek wanî ser dixebitim û wanî seh berhem wanî ber sê min ana heyî ez bawer dikim ema tedî kekê Selîm Temo gotibû pir bixwîne hindekî binivîsîne tedî tu pê zane çiqas berhema ana derdoran belkî 50 heb berhem heyî belkî hindik hindik 30 heb kitêb di derheqa şaristaniya Mezopotamya vana ê tedî şaristaniyên Sumer Hitîtin bina ava ava Hitîtî ava nizanim Urartuyî ez wanî hema ber bikim avaya Sumer yani ez derheqa wextê heta min gurzo nivîsand ez şo dibêjim belkî do pêr min wêneyê xwe parve kir kûçika re ew kir ji xwe zaten min ew ê tiştek dît li qaşê Antalya ew starxaneya kûçika tedî barnaxa kûçika heye tedî ez li vê derê mam ji xwe romanê ji wê derê derdikeve ew sosyetîkên Îstanbul tên tedî kûçikê xwe ê ê ê rewşê sûsê xwe re tînin Tatîlê û paşê li dû xwe dihêlin, îcar dixin barinaxa bi hezaran kûçik wê derê hebû. Ji xwe romanê bi serê xwe li wê derê derdikeve. Ez tiştekî dinivîsînim, bi hûrgilî ser disekinim, paşê ez hêdî hêdî hindekî dinivîsînim weke Rêzdar Selîm Temo neweta û pirî dixwînim. Gelek pirs tên yani dibin derbarê Dêrikê, derbarê em bêjin Mêrdînê, derbarê Ruhayê tiştên bi vî rengî gelek tên lê heval li Aras Min gelek nîşeyên min jî henin. Wek mamoste jî gotî divê meriv sê roj li ser her vî bernameyê çêke nexwe ev mijar neqedin. Tenê belkî me behsa gerê mirezan ji bika belkî ev ji bo saetekî besê me bû lê ez her daîm mamoste peyva mamoste jî dibirim mexsed ku wextê xwe te biqede lê rastî jî dem dem tê dem têr neke ji ber mecbûr demê me jî sînorkirî ye min saeta xwe jî qedand. Tiştê ku tu bixwazî heye gotina te ya dawî heye an tune ji xeynî beriya wî jî ez her tim xeyalên insanan meraq dikim. Xeyalên insanan yên herê mezin çi ye? Ez vî ji her kesê dipirsim. Bo min muhîm e rastî jî ez meraq dikim yani insanên me çi xeyal dikin. Xeyalan Sê çar hefte berê ez û gencek 18 salî em şêwirîn. Min merak kir got gelo xeyala vî gencî çi ye? Min got ya genco xeyala te herî mezin çi ye? Tu çi xeyal dikî? Yani ez merak dikim yani însan bêhtir kêjan alî ve xeyalan dike? Ez wî merak dikim. Ya ji ma çi got zanî? Hêj 18 salî ye. Dibê dema ez emeklî bûm divê ez rehet bim. Law Hê 40 sal heye emeklîbûna te yani tu niha ve emeklîbûn difikir yani di navê de 40 sal tu xeyal te tune yani. Ji ber wê bo min balkêş in tiştên wa yani hinek însan tiştên pir pir tiştên mezin xeyalan dikin û li pey wî serê xwe diêşînin jî xeyala Egît Yazar a herî mezin çi ye? Meraq dikim ez. Ez ê ez ê qala xeyala xwe û qala proja xwe bikim. Proja min ew e em li temamê ez ê here binirxînim. Proje eva te dî mimkun e pêk were. Destê me de yî pêk anîna wê û destê sponsorê me yê dewlemend de yî. Yani ez ji ke bangekê dikim dewlemendê me her kes dewlemendê temamê mileta temam dewlemendê tamamê mileta ji bo xebatên neteweyî dibi sponsor. Yani ji bo kolonî arkeolojîk, ji bo tiştê hunerî û tu pê dizanî yani dewlemendê me vê derê de ez bêjim yani çend heb henin yani ne gotin henin. Ê heyî jî ka tenê dewlemendî ne û mere kebabê û lehmecûna bixwe. Mirov çi dibe ji projeyê girîng re dibe sponsor. Ez vê anî bêjim. Proja min ev e ez temamê şaristaniyê li Peravê çi Dicle û Firat heta Kendava Basrayê tê derim. Biçim rojhilatê welêt. Ekbetanê paytexta Medan li hêla Îranê baş bigerin, ew ew cîh û warên Medan baş bigerin. Va projeyê wekî din wekî bernameyeke geştiyarî li temamê dinyayê yanî li dewletên berbiçav wekî Hindistan û Misr û û Amerîkana Latîn û wan derana yanî İtalya balam dişîne, Yunanistan giravê wê falan wa derana. Va proje me yê, va projeyê xeyala min jî ez welatê me azad bibe li peravê Derya Spî li ser şezlongê xwe dirêj bikim û ji çemê ji rezê Tirîlayê ê Menûa ji me re ava tirî were ez dînim ber xwe û ez destana vî miletê qedîm binivîsînim ji gûtiyan ji destpêka ji duperkiya mirovahiyê û heta roja îro ez hevoka wê destanê li wê derê hevoka herî dawî peyva herî dawî li ser şezlongê li peravê Derya Spî binivîsînim û ji te re bişînim tu bidi çapê. Xeyalê me. Xeyaleke super e kekê. Rastî jî gelek xeyaleke balkêş e. Nexwe em gotina te ya dawî hebe em em bigirin paşê em bername xwe biqedînin kekê. Gotina te ya dawî. Me bişopîne em van vî vî xebata xwe em vê xebata xwe lêkolînî bi Behsa dixwazî dîroka weşartî jî bike li ser YouTubeê, li ser Pera Ajansê, li ser Fêrkê. Ew gotina xwe ya dawî em paşê biqedînin. Ji xwe ana xebata me di em bi ajansa Pel Film re dixebitin. Dîroka veşatî cih warên dîrokê em digerin. Em ê derkev kî derê em ê hîna biçin nav rezê ê wek bogo menûa bigerin hîn gelê cî manin ê şaristaniya Urartuyan, Xaltiyan em ê derkev serê çiyayê Nemrûd em ê her Antîakosê zîrek Ew ya ji xwe Antîagosê wa xezeba Xwedê yê yanî di alî erênî de ez dibêjim pir însanekî şopeke pir xweş iştî paqij iştî dîrokî de. Xebatê me yê dîrokî lêkolînî lêkolînê ser cihê warê dîrokî berdewam dike û bernama me ji xwe televizyonê derkeve her roja îniyê çar pênc nîva de derdikeve. Bişopînin kêmasê me ji me re dibêje em ê kêfxweş bibin. Ez vî karî wekî seyahî dikim wekî ne ez ne dîroknas im. Ez wek ene ne dîroknas im lê ji dîrokê hez dikim. Wekî kere wekî seyahekî, wekî gerokekî, geştiyarekî ez vî karî dikim. Cîhe lê digerim, ez qeyd dikim û dixwazim bala kesê eleqedar bişînim ser. Yanê bala hevalê me yê arkeolog henin, dîroknas henin, ew baştir ez weka vê vehesandinekê çê dikim vê derê de dixwazim ew pirtir bala xwe bide ser vî karî û li ser kûr bibe, tîr bibe û berhemên tekûz ji dîrokê re bihêlin. Xebatê me yê vî awayî berdewam dike. Ger û geşta me ya dîroka veşartî berdewam dike. Ez vêya jî bibêjim di her xelekê xwe de tiştekî veşartî, tiştekî heta niha nehatî gotin, nehatî dîtin. Heta niha derdora 26 heft bername me çêkirî di her bernameyê de heger hûn bala xwe bidinê tiştekî nehatî gotin. Sohorek min a wanê heye derdikeve bi pêşa min îlle me tiştekî xef Loma navê bernama me dîroka veşartî ye. Tiştekî ku qet nehatiye bihîstin em derdixin ber ronkaya tavê û ji bînerên hêja re, ji miletê qedîm re ji wan re pêşkêşî wan dikin. Bi îftixarî em hev re parve dikin. Ez dibêjim em hevdu bişopînin, em ê ji hevdu sûdê werbigirin. Belkeke ez jî spas dikim bo te û bo bernameyên te. Bala min dikişe bernameyên te de tu dîroka nêz jî heye weke cemî cemî malbatê cemî paşa jî te li ser wan jî te tiştek çêkiribû. Saeta te xweş. Hêvîdarim hêvîdarim kes li me dişopînin jî li ser YouTubeê li ser Pel Fîlmê li ser Stêrk TV di bernameya te ji nû ve binêrin. Bi hêviya bernameyeke nû Hay ji xwe be ji ê ku li me temaşe kiribin jî spas ji bo wan ji bo sebra wan. Şeva bîn xweş bimîne xêr û xweşî de.